Norşêna Betlîsê îro bi mij û moran e. Hewaya vê navçeyê jî weke kuştina Şêx Evdilkerîm Çevîk xumamî ye. Cenazeyê Şêxê Nexşebendî bi beşdariya bi hezaran kesî li merqeda bav û kalên xwe hate veşartin. Di ser vê kuştinê re sê roj derbas bûn. Lê hêj nehatiye zelalkirin ka kuştineke siyasî ye yan kuştineke edlî. Di serê malbatê de pirsa çima Şêx Evdilkerîm her zindî ye? Kujerê vê mesela hanê yekî nas bû, ji gundekî Tetwanê bû ku yanê 10 roj care, 15 roj care dihat, diçû filan û bêvan. Evê hanê jî bi serê xwe pirseke, gelo çira bi vê didane kirin? Gelo çira evî kir viyan jî? Ev kuştina hanê ne ku kuştinekî di dorê de, kuştinekî ji kuştinan yanê ku hatiye kirin filan û bêvan ne ji wî ye. Bi qest e, bi plansazî ye û helbet hedefekî wî jî heye. Şêx Evdilkerîm di van salên dawiyê de nûnertiya herî baş a medreseyên Nexşebendî li Norşênê dikir. Xeta vê malbatê weke xeteke neteweperwer û oldar dihate dîtin. Qesta kuştina şêx gelo qutkirina vê xeta bihêz a kurdayetiyê bû. Înşellah piştî wefata Mela Evdilkerîm Dibî ibretekî ji ehlê mala wî re, ji me tevan re, ji temamê ulemayê Kurdistanê re ti zaftir xeyret bikin, bizanbin ku tek çare ilim, edeb, tesewuf e. Di nava sê rojan de bi dehan hezar kes tevlî şînê bûn û serxweşî li malbatê kirin. Li ser zimanê her kesî heman gotin, Xwedê heqê wî nehêle. Yanî kuştina seydakî, şêxekî Neqşibendiyan kuştina alemeke li ba me. Salê hezar de'o belan sûbetiyan ji derê me misilmanan dûr dikir, ew hûn nebû lê kirin. Rabê alem teqînê li erdê. Em tisa eynî çand seydê me ku li oda xwe ders bide em jî eynî wisa em dersa xwe medrese xwe sürdürmüşten inşallah. Şêx Evdilkerîm Çevîk di nozdehê Rêbendanê de serê sibehê demjimêr di dehan de li odeya medreseya xwe de bi demancê hate kuştin. Kujerê wî Yakup Şeflekçî hate desteserkirin. Norşên li Bakur yek ji biçûktirîn navçeyan e. Lê di hêla ilmê tesewufî, oldarî û medreseyan de jî navenda herî mezin ya Bakurê Kurdistanê ye. Bi kuştina Şêx Evdilkerîm, Norşên wê weke berê bimîne an biguhere? Ev yek hem ciyê pirsê û hem jî ciyê tirsê ye. Maşallah de kak. Rûdaw, Norşên.